Em îro qala çîrokek xemgîn dikin. Çîroka Abdulmelik Okyay. Abdulmelik Okyay heftê yeksalî bû ji gundê Qirikan a Tekmana Erzeromê bû. Çi bûye bi wî? Roja duwazdehê Rezbera 2024an qeyrana dil derbas kir û mixabin mir. Li ku derê? Li girtîgehê. Ev çawa çêbûbû? Abdulmelik Okyay ji ber parvekirinên li tora civakî hatibû girtin. Li girtîgehê bû, li girtîgeha Erzeromê bû. Ya herî balkêşî roja duduyê Rezbera 2024an yanê 10 roj berê, 10 roj berî mirina wî dema wî ya girtîmayînê temam bûbû. Lijneya kontrolkirina girtîgehan heye. Ew lijne biryarê dide ku ew însan wê bê berdan ya na. Vê lijneyê li gelek girtîgehan derbarê gelek girtiyan de biryara bernedanê dabû. Çima bi sedema ku hê tam baş nebûye yan jî sedemên din. Ew berdana wan bi paş ve hatibû xistin. Ev meseleyekî din e, lê li girtîgeha Erzeromê ew lijne divê roja duduyê Rezbera 2024an li hev biciviya îhtimala ku biryara berdana Abdulmelik Okyay bidana ji ber ku cezayê wî temam bûbû. Lê lijne li hev neciviya, Okyay nehat berdan û piştî 10 rojan li girtîgehê bi qeyrana dil ket û mir. Mixabin. Ew heftê û yek salî bû. Siyasetmedar bû. Di HP de, di DP de, di HDP de rêveberê rêxistina Erzeromê bû û di HDP de di heman demê de serokê rêxistina HDP Erzeromê bû. Roja duwazdehê Rezbera 2024an di encama qeyrana dil de ew rakirin nexweşxanê lê nekarîn li jiyanê vegerînin û mir. Eger ew lijne li hev biciviya îhtimale ku wê bihata berdan, wê li nav zarokê xwe xizmê xwe ba, îhtimale ku wê li qeyrana dil derbas nekira, derbas bikira ku îhtimalekî belkî îro li nexweşxanê baş biba û vegeriya li nav zarokê xwe lê rewş vî awayî ye. Em agahiyekî din jî bidin. Berdevkê Komîsyona Hukûkê yê Dem Partiyê Öztürk Türkdoğan çend roj berê agahiyekî wisa dabû. 600 girtiyên bi nexweşên giran hene li girtîgehan. 4000 girtiyên cezayê müebbetê xwarine hene û piraniya wan jî nexweş in. Abdulmelik Okyay canê xwe ji dest da. Ez xemgîn im. Em hêvî bikin wê ji girtîgehan êdî cenaze derneyên wê însan bi xwe derê.